کمپانیا آلیکاریان ji bo penaberên Efrînê dest pê kiriye. Bi awayekî lezgîn, welatiyên Qamişloyê dest bi pêşkêşkirina alîkariyan bo penaberên Efrînê dikin. Ev kampanya diriya komînê Taxan re birê vediçe û alîkariyên got şîniyên bajêr pêşkêş dikin didine hev da got bigihînin cihên got penaber lê dimînin. Hevserokê komînan bang li millet kirin got bi erkê xwe rabin nexwasin got rêxistinên navnetewî heta niha te alîkarî pêşkêş nekirine. Efrînê tiştek tê cil betanî muhatê denîne milletê ka komîna Şeydrokan me agahî da milletê me bi erkê xwe rabû em cila û betaniya û lihêfa û doşeka ji bo milletê me niha golçolê em mêzênin ev munezematê duwelî bi erkê ser xwe narabin ve cek kem milletê Rojava kem milletê me Qamişlo her komînekî bi erkê xwe rabê em cil bê betanî bê çi bê موادی غذایی به شیره زاروکا به ام دن هفدو ناف ملت جمرتنی ام بگهینن ملت می عفرینی یعنی دوی ام آلی هف بکن هگرم آلی هف نکن ازی گوتنک عربا بینم ملو سر آلی کاریه دوی رب ام تعاونوا ما ذلوا ملت گو آلی هف بکی هوالی گو آلی هف بکی تجاری مزلت نابینی تجاری کتنی نابینی تموید سرکفتنی دوی Welatiyên bajarê Qamişlo jî diyar dikin got ew ê hemû şêweyên alîkariyê bû şîniyên Efrînê pêşkêş bikin û xwedî li wan derkevin. Înin û em alîkariyê war dikin û em jokwan û çorûpolan rihê xwe derwan didin. Milletê Qamişlo, milletê Rojava em giş gelekî ser Efrînê aciz bûn û tiştê got hat bi serê Efrînê milletê me perîşan bû, milletê me hat kuştin, malê wan dikanê we hatin nehebkirin, ji van çetê ê got ordogan ewşandin. وام مستعدن آلی عفرینه بکن چه آلی کاریج ما بخواستن ام کارن بدن و ام حمتش تبدن ام عفرینه یکن اهل عفرینه اهل منه. Hejaya gotinê got piştî artêşa Tirkiyeyê û komên İslamî yên radîkal ên girêdayî wê herêma Efrînê kontrol kirin bêtirî 200,000 welatî ji bajar û bajarokên Efrînê derketine û berê xwedane herêmên Şehbayê, Heleb û her wiha beşekî ji wan wê bigihêjin herêma Cezîrê. Ev çend rojin penaber di rewşeke pir zehmet de dijîn û pêdiviya wan bi alîkariyên lezgîn heye. Zana Umer dengê Amerîka, Qamişlo.